Kobanê merasîmên cejna qurbanê wek her sal derbas bûn, lê ne li cem hem welatiyan. De serê sibehê da welatiyan mirî û şehîdên xwe bi bîr û bala xwe anîn û serdana goristanan kirin ta ku Fatihe û Qur'anê li ser gora wan bixwînin. Roja Êdiye, em ji bo şûna ku em herin, em kêfxweş bibin, em dibînin em hatine cî şehîd, em gî gelê Kurd xemgînin, ji bo ku gelê alemê gî kêfxweş dibin, ê me em xemgînin gelê Kurd û xwin tê rijandin. Şêneyên Kobanê tê naskirin bi girêdana xwe bi ola Îslamî da li her taxekê mizgeftek hebû. Lê piştî êrişa Daişê bi ser Kobanê da hejmarek ji wan mizgeftan wêran bûn. Ew yek bû sedem ku hejmarek ji neşteciyên taxan ji nimiya cejna qurbanê bêpar bimînin. Va camiya va bîsa neşt şexal e. Va sê çar mane ji Daişê lê xist. Va camiya sekin ya. Em derke her nimê bikin tinê. Vesver rav me ser xwe esker me camiye nimê bikin camî tinane. Eske her me derke tinê, cikî destmî hillim tinê. Dorê me te heve xirabê, eske kul herim. Eşxwe re hindir mala xwe da min nimiya xwe kir û tevkelî xwe de bûm. Zarok di rewşa normal da li bendî cejnan dimînin ta ku berê xwe bidin cihê lîstokan û careke ji salê kêfxweş bibin. Lê bermahiyên wêranbûnê bûne lîstoka wan. Vaida min nexaş bû, vaida min berê xaş bû. Vaida me dawa şarjî nedikirin, vaida min berê me dawa şarjî dikirin. Me diçûn nihêrî, vaida me dawa şarjî nedikirin, ne leyl kane, tiştek tune. Em bes em xerê vir nusin, em nîv xerî dane. Ji ber ku ev cejna qurbanê rêveberiya Kobanê ji aliyê xwe ve 216 qurban kirin ta ku li welatiyan belav bikin. Welatiyan ji aliyê xwe ve beşekî mezin ji wan qurban nekirin. Sedema sereke ji vêra ew e, bihabûna nirxê pez li Kobanî. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.